Li ser bûyerên ku li Hesekê niha rû didin û pêşketina DAIŞ û şerê ku di navbera wê û rejîmê de û çima Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûriyeyê ta niha bêdeng e li ser va bûyeran, em ê vê vê mijarê bi Diktor Ebdilbasit Seyda re ji Swêd wê bi me re bê em ê gengeşe bikin. Diktor dem baş. Dem baş û êvar baş. Diktor, Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûriyeyê çima heta niha bêdeng e di derbarê bûyerên ku li Hesekê rû didin? Spas gelekî. Yanî bi rastî bêdengî ez dibêjim belkî sûret ne zelal e hîn. Wek bêjin û ji xwe gelek deverê din hene te dî hinekî ku ew jî teqîb dibin em ê bêjin çi li Idlib li derdora Şamê ye li wek bêjin li Helebê ye. Bes tiştê ku li Hesekê dibe bêguman giş li ser disekinin. Ji ber rewşa Hesekê hinekî taybet e, mesela ku gelek yanî wek bêjin beş tê de hene, em ê bêjin kurd in, ereb in, siryan in, aşûrî nê din wan in. Lê belê sûret heta aneka ne zelal e tiştê ku li Hesekê dibe û danûstandin heye bi rastî bes yanî nexuyanî bê çi tiştê dibe. Meselen. Berî çend rokî hek tê bîra we wexta ku ew çiyayê Ebdulezîzê gotin me ji destê DAIŞ stendiye. Tiştê balkêş bû ku gişa kêfa xwe tanî em ê bêjin ji alî rejîm, ji alî ew wek bêjin Ceyş Dîfaa El Wetenî heta ê YPG heta meselen ê Îtîhad Siryanî ê aneka wek îşaretin tên ku hinekî YPG Beşdarî şerê li êrîşî DAIŞ nabe. Eceb heta çi derecê eva ya yanî xuya ye û ji bo çi ye? Yanî ev sûretî gelekî ne zelal e. Doktor, ev sûreta ne zelal e ya ku YPG beşdar nabe di şer de yan jî nîzîkbûna DAIŞ û rastiya van nûçeyan kîjan ne zelal e? YPG bi rengekî rasterast yan jî zelal Daxuyaniya de da ku em beşdarî şer nabin. Erê ana ne tişt tê gotin meniya xwe li ser erdê eynî tişt dibe. Yanî ana ka ne tişkî bi şirtî ku mesela YPG û hêzê ê rejîm li gelek ciya wek bêjin ahengîk di nav wana de heye. Mesela li Qamişlo em bêjin behs bikin çi bikin li deverên din jî. Lê belê îro ku ji bo çi beşdarî şer nabe ya jî çi dibe li wê deverê Yanî bi rastî gelek pirsa çêdike. Yanî li gor agahdariyê ku li cem me hene ji Hesekê ku dibêjin yanî wek şixulê lihevhatinek di orta rejîm û DAIŞ di wek ku şiklê ku li Tutmir çêbû ku ew bi xwe jî ku dixwazin yanî di bin navê ku va şer çêbû DAIŞ êrîş kir hinek devera wê teslîmî DAIŞ bike û wek bes hinek qewetê xwe ji wê de bikişîne belkî bibin deverên din û hêzê ê ku nêzîkî wî û ê ku hevalbendê wî jî wek bê bi rolek din karibin rabin deverê. Doktor, di nerîna te de Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyeyê li bende sûretê ye ta zelal bê yan yan jî ji ber ku deverê kurdî ne xwe didê alî? Na, ne ku yanî mesela deverê kurdî ji xwe rewşa Wek bêjin îtîlafê îro ew jî wek rewşa Encumena Niştimanî ya Kurdî yê ne gelekî li ser hevdû yî yanî û car carna meselen daxuyanî derdikevin meselen ne gora îtîlafê gişî jî bi cî dike belkî berî çend rokî ew daxuyanîk derxistin a ku ser gola gundê ereba koçber dikin ewaya yanî gelek rexne li wê hat kirin ji ber Li gor agahdariyê ku li cem me li deverna jê Kurd dev ji gundê xwe berdidin, li deverna Ereb dev jê berdidin, ji alî DAIŞ'ê, ji alî xeynî DAIŞ'ê, yanî îro tiştek li deverê çêdibe sûretek yanî wek bêjin hêdî hêdî wek îradak heye ku bixwazin ku Kurda û Ereba hinekî ji nav hevdû derxînin, eceb li dû bê wê çi li ser ava bibe. Îca îtîlaf jî di ew nakokiyê di hundir de ku di nav wî de heye gelek tişt yanî wek bê ew nerîna yek alî wek nerîna ku bi rêk û pêk gelek carî dernakeve heyf. Belê heger me sûret zelal bû di nerîna te de tu jî wek endamê Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûriyeyê wê helwesta hevpeymaniyê wê çawa bê tevî Di navbera wê û aliyê ku li wir desthilat em bêjin PYD, partiya PYD gelekî nexweş e. Yanî ana mesela îtîlaf û rewşa deverê giştî jî îro teqîb dike. Îro tiştê ku serekî ji îtîlaf re li gor ku li ser ava bûye, mesela ku îro şerek di orta wan û rejîm de heye. Yanî rejîm ev rejîma ye û hevalbendî îro wexta ku me re dibêje. Lê belê gelek jê wexta ku bêjin tu îşê me bi rejîm tune û em dûr ketine ji rejîm û îro vayê em li Bi Artêşa Azad re li gelek ciya kar dikin û wê çaxê rewş dibe li qonaxek din. Ala kulen yanî ana civînek nêzîk heye a îtîlafê ez bawer dikim belkî yanî wek bêjin 12 13 vê mehê yê wê li Stenbolê bicivin û ev tiştana giş wê behs bibin ji ber gelek mesele ne dijî li pêşiya îtîlafên mesela Dîmistora û prosesa aştiyê û Dîmistora ji xwe wek hûn dizanin berî du roja hatibû Stenbolê bi komîta a Siyasî gişê re rûniştibû. Yanî yanî rewşa deverê giş gelekî ketî nav hevdû de û rewşa Hesekê jî îro perçak ji wê rewşa hat. Doktor Abdulbasit Seyda, endamê Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûriyeyê ji Swêd û bi rêya bi telîfonê te bi me re bûyî, gelek spas.